Roja dişemê li bajarokê Rêmêlan tevgera civaka demokratîk tev demê Kongirê xwe yê normal yê sêyemîn li ser asta Bakurê Sûriyayê lar dixe. Kongir bi bejdarbûna pêsid delegeyên nûnerên sazî û pênc partiyên nava tev demê de li ser asta Bakurê Sûriyayê tê li darxistin. Her wisa bi amedebûna mêvanên Kongirê. Hevserokê tevgera civaka demokratîk tev demê yê berê Aldar Xelîl di gotina xwe nîvekirina Kongirê de ser rewşa dawî ya Sûrî û Bakurê wê axivî. Birêz Xelîl ser rola neyênî ya Tirkiye, Îran û Rûsyayê şîrove kir, her wisa li ser rewşa Efrînê axivî û ser helwesta tev demê ya li ser tekeskirina rizgarkirina wê şîrove kir. Birêz Aldar Xelîl ji bo dengê Amerîka axivî û got. Yani ji xwe kongre esayî normal e yani pêwîst e demê wê yî û di vê kongrê de tiştekî xwezayî di kongrê de me re xebatê xwe derbasbûyî dinirxîne karê guhatî kirin û giştî çi astê tevger û ji ana pê gerek çi bike. Li gorî vê dema êdî kongre çê dibe dem derdor pêşketinên got hene pir hesas in, pir guhertinên mezin hene di asta Kurdistanî de jî, di asta Sûrî de û di asta giştî herêmê de jî. Êdî em madam ev guhertin tev hene, ev pêşketin hene li gorî wê wê nirxandin çêbin. Pêşketin û guhertinên mezin çêbûn. Yek ji wan dagirkeriya ser Efrînê pêk hat û biryardariya me ew e pêwîst e Efrîn rizgar bibe. Ev tenê bi şiarata çê nabe. Divê emelî me re bixebite. Yek ji xebatên gotê kirin rêxisînkirina civakî û rola tev dem. Bi ermanca rizgarkirina Efrînê. Berdevkê tev demê î ji dengê Amerîka re tekez kirgo wê Kongirê tev demê yê sêyemîn li gorî guhertinên mezin bin yên di hundirê Sûriyayê û herêmê de. Ama di hundirê Kongirê wê biryarê got bêgirtin ser esasê got hazîrbûnek nû. Ji bo dema pêş û ji bo got karib ev guhertinê got pêş dibin ya jî guhertinê got em texmîn dikin çê bibin û helwestên got li gor tev demê me fehm kirin ya jî me qiyas kirin em karibin van tevayî karibin wextê got çê bibin em li gorî wan bin. Ji xwe ji bo got em li gorî wan bin. Ji bo got em karibin van guhertina û van pêşketina bişopîn û di nav de xwedî bandor bin gerek em civakê birêxistin bikin û civakê jî hazir bikin ser wî esasî. Piştî qedandina vekirina Kongirê û gotinên wê baş re delegeyên Kongirê derbasî komcivînên girtî bûn. Heta dema amedekirina vê raporê hata naskirin got beşdarên sêyemîn Kongirê tev demê yê got li ser asta Bakurê Sûriyayê tê li darxistin, Zelal Ceger û Xerîb Hisso wekî hevserokên desteya rêvebir a tev demê hat hilbijartin. Her wisa desteya rêvebir jî tê hilbijartin. Hêjaya gotinê ye got tevgera civaka demokratîk tev demê got nava wê de pir saziyên sivîl û her wisa pênc partiyên sereke yên Bakurê Sûriyayê tê de hene mîna partiya PYD. Got ew hêza serekeyî ya siyasî di hundirê Bakurê Sûriyayê Rojava de. Zana Umer dengê Amerîka, bajarokê Rêmêlan.